Siyam, Gelo taybetîkî van 10 rojê meha Zulhicce heye bo rojî girtin? Bêguman ev 10 rojên meha Zulhicce rojne mubarek in. Rojên salê tev li milekî û ev 10 rojê hana li halê xwe li milekî dîne. Ji ber ku evna rojne bi qîmetin cem Xwedê Teala. Xwedê Teala hez dike ji ebdê xwe got van roja de xwe nêzîkî Xwedayê xwe bikî. Xwedê Teala hez dike ji ebdê xwe got van roja de destê xwe ji Xwedayê xwe re hildê dua bikî. Ji ber ku ev eyamê hecê ne, di van roja de rojekî gelekî pîroz heye ku roja Erefê ye, ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê baştirîn roj ku tav lê derketiye di salê de ku roja Erefê ye. Di van roja de, di van dehê meha Zulhicce de roja ku Xwedê Teala kerem û fadlekî gelekî mezin li gel ummeta Pêxember Muhammed aleyhî selatû weselam kiriye ku dîn tê de temam kiriye çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê El-yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî ve radîtu lekumul îslame dîne. Fe evna rojne pîroz in lakin Go taybetîkî hebe ku mirov di van roja de rojiyê bigirê, hedîth ne wilo li cem Pêxember aleyhî selatû weselam warid nebûne. Pêxemberê me Muhammed aleyhî selatû weselam tiştê ku warid bûwe car carna rojî girtiye û carna terka rojiyê jî kiriye di van roja de. Welakin tiştê ku herî girîng gerek hûn bizanibin ku emelê salih di van roja de gelekî bi qîmet e, û gelekî pîroz e. Çawa hedîtha Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê Ma min eyyamin el-amelu salihu fîhinne ehabbu ilallahi min hâzihil eşr. Ti roj nînin ku emelê salih li cem Xwedê Teala bi qedr e, bi qîmet e weke van rojên dehê meha Zulhicce ê ku destpêke mehê ne. Sahabiyên Pêxember aleyhî selatû weselam sual kirine ji Pêxember aleyhî selatû weselam gotine welel cihade fî sebîlillah ya Resûlê Xwedê emelê salih yanî tiştek jê mestir nîne heta cihad jî Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye welel cihade fî sebîlillah illa raculun xerace bi nefsîhî we malih welem ye'ud bidhalike bi şey illa mirovekî ku derketiye ji bo xatirê Xwedê Teala ji bo xatirê hildana kelîmeta Xwedê Teala di cihadê de got bi nefsa xwe bi malê xwe û tiştek ji wana nevegeraye ne rihî wî ne bi selamet vegeraye ne malî wî na jî vegeraye. Ew îstisnaa wehîd e ku qîmetê wî na mestir e wekî dî emelê salih di salê de taybetîkî van roja heye. Ji ber vê yekê çilo ku emelê salih di van roja de qîmet e ku mirov li mêjekê bike, ku mirov zikata xwe bide, ku mirov sedeqekê bike, ku mirov zikrê Xwedê Teala bike, wilo jî rojî girtin daxilî emelê salih e ku qîmetekî wê heye di van roja de. Hedîthekî dî Pêxember aleyhî selatû weselam heye ji me re gotiye ew emelê salih di van roja de bi xêr e, ji me re gotiye فأكثروا فيه من التهليل والتكبير والتحميد والتسبيح. ذكر خدي تعالى بكر بتكبير وينا الله أكبر، بتهليل لا إله إلا الله، بتسبيح سبحان الله، بأذ ذكر بقشتي جو عمل صالح داخل عمل صالحة وروجي قرتنجي داخل عمل صالحة جو قيمتي وينا ديفان روجين ده مها ذو الحجة ده.